Azadiya jinê azadiya cîhanê ye. Rêber Apo, Xwezayîbûna mirovan hînan di berê de ango kevn de hatiye çewsandin, biyanîkirin û her wiha veguherandina li gorî berjewendiyên xwe tê jiyîn. Hindek têkilî weke pênaseyên nêzî azadiyê ne. Lê kesayetên wisa nînin. Mirovên Efrîqî zêdetir nêzîkî şêwazên têkiliyên xwezayî ne. Lê em ji dîrokê baş Lê em jî dîrokê baş dizanin ku ev xwezayîbûn piştî demeke pir kurt û şûnde çawa vegeriyaye desthilatdariyekî û asta milkiyetê. Ev jî ne xwezayîbûnekî di wateyê hovîtiyê de ye, xwezatiyekî pêşketî ye. Di vê wateyê de em dikarin xwezayîbûna sosyalîzmê bi bi dahûrandina rêgezên civaka çînî daye pêşxistin û bi kesayeteke azad û pêşketî ve kirine yek re binirxînin. Bi rastiya şer ve girêdayî hûn pêşketinê tevgera xwe çê dikin. Divê hûn xwe di nava mijaran de tev tev de di lêpirsînekê re derbas bikin. Ser vê bingehê bihêzbûna jin garantiya herî bingehîn a destpêkbûna azadiya civakê ye û pêşketina asta azadiyê ye. Navê me Rîm Dede, endama Yekitiya Jinên Ciwan a Herêma Efrîn. Îro em weke Yekitiya Jinên Ciwan û Navenda Lêkolîna ya Jineolojî Efrîn û Şehbe bi hev re bi hevpar ev panel me li dar xistiye. Armanca me ê yekemîn naskirina Pirsgirêkên jinên ciwan ê ku di nava civakê de tê qewimandin ango pirsgirêkên ku rû bi rû pê re jiyan dikin çi ne? Ya din mijara xweparistinê ye, jinên ciwan çawa karibin xwe di nava civakê de biparêzin li hember êrîşên heyî him yê ku êrîşên li ser fikrê wan de tê, li ser fîzîkê wan de tê, li ser aqil û dilê wan de tê ji bo ku karibin xwe li hember wan biparêzin wê çi bikin? Û tabî kî naveroka panela me giştî li ser xwebûn e. Çawa ku jinek ciwan karibe bibe ya xwe ji ber ku li gorî sîstema heyî, pergala heyî ku em tê de jiyan dikin bi salan ji 5000 sal û ya heta rojê me îro de ji dîroka ku jin hatiye kolekirin û heta rojê me îro her tim xwestine jinek jin ango jinek ciwan aîdî malbetekê be, aîdî zilamekî be ji bo ku nebe ya xwe. Ji ber vê jî me xwest em li ser mijara xabûn hîn zêdetir kûr û hûr nirxandin bikin û him jî mafê axaftinê bidin Xwendevanên ku li vir amade bûne ji bo ku hîn bêhtir nasnameyên xwe nas bikin, karibin xwe di nav civakê de îstîbat bikin. Ji ber Rêbertî jî dibêje jin bi tenê û bi tenê jî ya xwe be. Pir girîng e ji bo jinên ciwan mijara xwebûnê were nirxandin, nas bikin. Ji ber eger xwe nas kir wê bibe xwedî nasname. Bî xwedî nasname wê karibe xwe di nav civakê de îfade bike, xwe îstîbat bike. Li ser vê esasê ev panel me li dar xistiye û di encamê de jî riyên çareseriyê çi ne, divê jinek ciwan çawa tevbigere, divê xwedî kîjan nasnameyê be, em dixwazin bi wan bidin naskirin û tabî kî jî ev panel bi taybet ji bo xwendevanên paymengehê ne, ji bo ku hîn bêhtir ew jî xwe nas bikin, civaka ku tê de jiyan dikin li derdorê wê bandoreke çawa heye, civak bandoreke çawa li ser wan dike nas bikin, me ev panel li dar xistiye. Û yê herî bingehîn jî tabî kî li ser esasê fikr û felsefeyê Rêber Apo ye. Ji ber panel jî bi bi xwendina perspektîfa Rêber Apo ya ku azadiya jinê azadiya cîhanê ye dest pê kir ji bo ku hîn bêhtir di hundir vê fikrê de xwe kûr û hûr bikin. Ji ber yê ku herî zêde nirx da jinê, yê ku jin pêrûz dît, yê ku got jin azad bibe Rêber Apo li ser vê esasê me ev panel li dar xistiye û li gorî nirxandinê xwendevan jî êdî wê encam were derxistin û em ê riyê çareseriyê diyar bikin. Wek dosta jin ji bo erkê jin, ji bo jin xwe nas bike, di nava civaka di liv û tevger, hizir, mesela hizir ev zêde herî bandor li ser jin e. Demê ku nas kir, wê zanibe çawa xwe ji vê erkê rizgar bike. Mînaka vê biçûk jî çi ye? Demê ku jin yekem jinê ku gav avêtiye ber bi şoreşa azadiya Kurdistanê ve. Ev yek xuya kir ku êdî jin lêhûrbîn kir, nas kir, riya rast li pêşî li beramberî yên din şewq da, şewq da, nas kir riya rast çi ye, êdî li gorî vê riya rast meşiya.